çîroka memo ya bawername mirinê. Xeleka hejdehan ku ya dawî ye. Nivîskar Zara Salih. Memo sibehê zû li basê swar bû berê xwe da Şamê ku peyre derbasî Libnan bibe. Pasporta birayê wî Kamo pêre ye ku êdî bi dilekî xweş bigihêjin wî. Memo beriya derbasî Libnan bibe telefona Kamo kir da ku were pêşiya wî li gerajê. Her du bira bazîna hembêzkirina hev gava Memo ji basê da ket. Dilê wan bi hev şewitî ku mîna kesên biyanî xwe didîtin li her du rexên sînor. Peyre berê xwe dana xaniyê Kamo ku vê rojê wî ew neçûbû kar. Dema gihîştin Memo di cî de pasport ji birêka xwe derxist û da Kamo. Fermo, dawî me gihand te. Ka kengî çûna te ye? Kamo dilekî sar rahişte pasportê û danî tihêla xwe li erdê. û rabû çû da ku xwarinekê ji Memo re hazir bike û jê re got: Ka pêşî her serê xwe bişo da ku di wê navê re ez padekî nan ji te re hazir bikim. Bêhna fireh, em ê ji xwe re biaxivin. Her du bira çarmêrgî li erdê xwe vedabûn. Xwarin jî li ber wan e. Lê her Memo li benda Kamo ye ku dilê wî bixe cih de da ku zanibê çima wil û kêfa wî nehat çaxî bû pasport da dest. Kamo kesereke kûr berda bi gepa xwarinê re û got: Xuya dikê şansê me tune. Hevalên min bi hostayê Libnanî re çûne Yunanê lê min nexwest ez ji we re bêjim. Te got çi? Memo ji nişkê ve ew qut kir. Hostayê min nikarîbû bimînî lê wî got ku eger derfeteke din hebe wê çaxê wê doza min bike. Tu zanî ku min ji we re gotiba belkî tu nehatibe vir û te pasport jî nedigihande min. Bi rastî min bêriya te kiribû. Ka bixwe niha? Te ez xemgîn kirim birayê min. Tu dizanî bê me bi çi zehmetiyê perê pir me pasporta te derxist. Hema me tu mirandî jî di kaxetê de da ku me derxist. Destê we sax bin, ke dawe vala naçe. Ez ê her li pey çûna xwe bim û eger vê carê nebû careke din û her çûna Almanya serê min de ye. Min gelekî dixwest ku bi hevalê xwe azad û mistêr bim ji wir li Yunanê êdî min karîbû rêkê bibînim ta Almanya. Memo pir ber birayê xwe diket. Parî nema di qelkawî de diçû. Rabû ser xwe da ku herê çeydanê çayê deynê serê gir. Kamo nehişt û got: Rast e tu birayê min î biçûkî lê tu mêvanê min î. Xwe rihet bike ez ê niha çayeke tarî li gor dilê te çêkim da ku peyre tu behsa diya min û malê bike. Kamo nehişt ku Memo zû vegere mal. Jê xwist ku çend rojekî li Beyrûtê bigere û hinekî bêhna xwe berde. Dilê Memo jî bû ku wî jî dixwest bakî ji ber serê xwe berde. Piştî wê gira li pey pasporta Kamo. Kamo jî di wan rojan de têra Memo cil kirîn û wilo jî ji malê re û diya xwe re. Başqa jî hin pere dane Memo û jê re got ku wan bi
بدێ دیاخوا و هەنێک ژی تایبەت ji me mora bûn. Her du bira dîtina hev gelekî geş bûn. Tevlû hemû zehmetiyan û mana kamoş çûna Yûnanê. Dema ku xatir ji hev xwestin li geracê kamû dîsê jî dubare kir ku ew navegere û her hewl bide bo çûna derve û peyra bi henekî ji me mora got. Mana ez li cem dewleta we mirî me. Ji xwe ez ê çawa vegerim? Ma gelo mirî ji nû ve radibin? û eger qîmeta ne wê tu dikarî êdî bawernameyeke saxan ji me re derxe. Her du ji dil bi hev re kenîn û peyra xatirê dawî ji hev xwestin. Lê kamo ji wir neçû ta ku bas ji geracê ji ber çavên wî wenda bû.